Temaşekerdoğê ma yê erjayê ekrananê Çarpel Medya re dem baş şima re, şanê şima weş bo. Ez Enwer Yılmaz, ez Çarpel Medya de reyna vera şima de ya. Ma emşo zî bi programê xo yo newe ma vera şima de yê. Ma wazenê emşo zî xebata kirdkî, zazakî ser o ma birêz Mehmûd Nêşite, nuştox û endamê Grûba Xebate ya Vateyî Mehmûd Nêşiteyî de qisey bikerê. Çend hefteyo ke ma programê Vîr û Vînayîş kenî, semedo ku şima ma temaşe kenî, şima hetkarîya ma kenî, ma şima pêrune re spas kenî, teşekkür kenî. Çend hefteyo ke bi rastî ma programê weşî û rengînî viraştî. La ma no hefte ferq kerd ke rewşa aktuel ser o ma binêk erey mendî. Ma wazenê no hewte rewşa aktuel û xebatê kirdkî ke ameyê kerdiş nika benê û xebatê ke lazim o bêrê kerdiş ma înan ser o ma emşo qisey bikerê. Emşo ma wazenê fikranê Mehmûd Nêşiteyî bigêrê. Kek Mehmûd eg hadre yo ma ey ra vanê ti xêr amê programê ma. Xêr miyandê. Eyvallah. Kek Mehmûd hefte du çend hefte verî ma sanikanê kirdkî zazakî ser o di program viraştî. Yanî programê weşî bî, dekerde bî, ma waşt her çî ra ver, verê verkan ma binêk edebiyatê xo yo fekkî ser o qisey bikerê. Çunke her milete edebiyatê fekkî zaf muhîm î. Û ma a mesele ser ma qisey kerd, lazim o merdim newe ra qisey bikero. Zaf çî zî kem mendî. La ma wazenê emşo zanayîşê to ra îstîfade bikerê. Ma wazenî xebatê kirdkî kî verê ameyî kerdiş û rewşa ewroyîn û o nabên de çend persê min ê bînî zî estî. Ma wazenê emşo fikranê to bigêrê. Nika ma çi rê dest pê bikerê? Ma ena nêweşî, ena belayê ku bîyo musalatê heme dinya, her roj hezaran merdimî mirenî. Ma ena nêweşî dir ma wazenî dest pê bikerî û ti xo ti sekenî, ti senî tedbîr gênî, ti wazenî şarê ma rê senî şîret bikerî derheqê eni virusê korona, ena nêweşîya û ke musalatê şarê ma û heme şaranê dinya bîya. Belê, êdî ena mesela nêweşî êdî eşkera bî. Yanî hema hema her kes derheqê na nêweşî de melumat gêno û çi heyf ke yanî roj bi roj na nêweşî zêdiyena û ez Diyarbekir ser qisey bikerî, roj bi roj zî Diyarbekir de sînorê na nêweşî yanî çemberê na nêweşî roj bi roj teng bena. Tabî eno sebebê xo esto. Yew tera ma vajê tedbîrê îdarekaran yanî tedbîrê dewlete û ê diyîn zî muhafeza û tedbîrê şar. Belê. Yanî şar xo muhafeze nêkeno. Çiyo ke mi ez vînena ya ez şinawena enî çiyan ra ena nêweşî zî roj bi roj çembera xo tenge kena û ver bi însanan yena, ver bi to yena, ver bi mi yena. Ena nêweşî tabî ena meslegê ma çiyê min o ama wîne îseno ke eko însanî zaf telef bibê û ez zî nêwazena îna zaf ser o vinderî. Her ca de Diyarbekir de heme nêweş odê nêweşî nêweşan xo dekerde, acil serwîs xo dekerde. Çewlik de goya kes xeber gêna, çadirê nêro baxçe ver acil serwîs ena nêweşî ra o kişo uca, uca de kewno sira yani. Bi hesab ke yani ena nêweşî wîna û ena nêweşî tabî tesîrê canê însanî kena, tesîrê ruhê însanî, weşîya însanî kena û xebata însanî zî kena. Ena xebata şexsê to çi beno wa bibo. Mesela xebata tesîrê xebata ma zî kena, tesîrê xebata ziwanî kena. Ti nêeşkenê platforman ronî, ti nêeşkenê mitîngan virazê, ti nêeşkenê panelan, konferansan virazê. Yanî ena nêweşî welhasil heme hetan ra ena nêweşî. Yanî semey ma semey ma kurdo yo dezavantajêko pîl o. Zaf zaf pîl o. Belê. Yanî raşta to temasêko çi kerdi, weş kerdi mi mesele ma kurdî Bakurê Kurdistanî de mesele ma wazenê heqanê xo dewlet ra bigêre, ma vengê xo veje, ma wayîrê ziwanê xo veje, wayîrê kulturê xo veje. No war de zî aktîvîteyî lazim ê. Aktîvîteyî ziwanî, aktîvîteyî kulturî. Yanî ma verî mesela ma vatê ma tim wa şar ma bêro têhete, wa sohbet bikero, wa wayîrê zonê xo vejîyo, hetê edebîyatî wa aktîvîteyî bibî. Nika ti nişkenî vajî, ti nişkenî yew vengdayîşêk bikerî. Platform benî, çi benî. Tabî no war de platformî zî estî. Derheqê ziwanî de çend platformî zî estî. Eslında ena mesele zî ma wazenî emşo qisey bikerê. Platformê verînî estî, platformê ki ma va newe yenî ronayîş estî. Miheqeq ena zî babetê ma ya. Yanî lazim o ki ma ser o qisey bikerê. Yanî ma nişkenî vajî ma yo analîz nêkerê wa kam sekeno wa bikero. No ne no mumkun nîyo. Seba ki ma medya de xebat kenî, seba ki meyma meymanê ma benî, nuştoxê ma benî, ronşvirê ma benî, ma fikranê înan zî ma wazenî no derheq de ma bikerê. Nika a mesela ser o zî ma wazenî qisey bikerê. Tabî ena meselê korona de ma tim vanê yanî ewilî şar ma înson her yew merdim gerekî tedbîrê xo bigêro. Dewlet zî îdarekar zî gerekî semedê weşîya şarê tedbîran bigêrî. Yanî menfeetê xo nêfikirî îlla çunkî rewş giran bena amnan binêkî kêm bibi tedbîrî ameyî sistkerdiş û nika zêde ya hem hûmara nêweşan û mintiqa herêma ma de hetê nêweşxaneyan de hetê teqîbkerdişê însanan de problemêko pîl esto. Tikî însan eştî semedê ku xestexane de nişkenî tedawî vînî şirawîyenî kîye, kîye de mirenî. Yanî ma şahîd benî yanî şinasîyon ma de zî esta û ma hêvî kenî zî hem şarê ma hem şarê dinya heme dinya demêko lez de ena nêweşî ra bixelesî û ma nika dest pê bike. Keko derheqê ziwanî de xebatanê ziwanî de ma emşo wazenê qisey bikerin. Nika ma binêk xebata verînî ra ma dest pê bikerin. Yanî ma mayî û muqayeseyêke bikerê. Yanî xebatê ke derheqê ziwanî de çi medya de benî, çi hetê edebîyatê de ma va unîversîteyan de bîyêne. Îna bi kilmî xebatanê verîn û ma ewroyîn têver ma çi netîceyêk vejenî orte? Belê ez neyse înşallah ma babete vila nêkenî. Yanî xebat di tewir xebat esto. Yew ê kesê ke xebat xebetîyenê şertê xebata îne şahsî esta û xebata teber ra tesîrê îne kena. Zêk sere de ma va nika ewnîyayîşê yanî helwesta dewlete û ma vajê ena nêweşî. Enî teberê ma ra tesîrê xebata ma kenê. Sobîn zî ma xo mîyan de wexto ma xebetîyenê şertê ma musaît o musaît nîyo. Kamcî şertê ma beno bariyer, beno engel, beno manî? Ey şertî zî estê. Nika ez agêrî persê to ser. Eyro sewîyêka kirdkî esta. Belê. Ez nêvajî sewîyeya kurdkî, yanî ez kurmancî nêkî mîyon, ez soran nêkî mîyon, ez tenya ser sewîya kirdkî vindenî. Eyro sewîya ma kirdkî senî ya? Çend cumle ez derheqê na mesela de vajî. Eyro derheqê rastnuştişî de zey vizîrî perê nîyo. Hema hema rastnuştiş standarte bîyo û êdî her kes seba rast binusî nêçeqerneno, cehd nêkeno çunke o proses ma vêrd. Wexto prosesê kursan bibe, babeta kursan a yewe rastnuştiş o. Êro êdî o ew çin. Nika sewîye de rastnuştiş tede nê, sewîya zazakî o hel bîyo. Çend ma raşt vajê gramerê ma estê, gramerê kitaba. Her çiqas ke enî gramerê ma standarte nîyî. No desay gramerî, kitabê gramerî estê. Enî gramerî mîyanê îne de derheqê alfabe de ferqî esto. Belkî ferqî tay qijekî zî bibî. Hema hema heme gramerî zî babeta îne yew a. Yanî derheqê materyalî de ma eşkenî di grameran bivînî. Edebîyatê ma tamam zey zaramanî ya, zaf aver dinî ama êro yew edebîyatê ma zî esto. Belê. Çend hebê bî romanê ma estê, hîkayeyê ma zaf ê, şîîr kitabê ma estê. Ê ke xo rê eşkenê goreyê îmkanê xo çerçeweyêka xebate virazê û xo rê bixebetê, o îmkan esto. Nika ez sere ra êdî ku ma senî dest bi xebat kerd, çend çekû zî ez wîna vacî. Yanî xebat, xebata zazakî ma ser a xebate ke zazakî aver bena, zazakî tam dana, zazakî şuxulnena, hîra kena. Esas mewzûyê ma eno yanî xebata esas sewîyê zazakî ya xebata zazakî ti vanê enî ma qest kenî. Ma heme zonê çend dest bi Mela Ehmedê Xasî, Osman Efendiyê Babij bi di mewlûdî dest pê kerdî. Enî her di mewlûdî zî xebata şexsî ya. Xebata averberdişê zazakî mutleqa tesîrê xo esto la ama a xebat nîya. Xebata ke hîna serûber nîya, bi dîsîplîn nîya, bi program nîya. Xebata bi program, bi dîsîplîn, xebata Tîrêjî ra dest pê kena 1979. Wexta ke çünke kovar organîze o, kovar dîsîplînî est. Tîrêj vecîya nîme kurmanckî, nîme kirdkî. Xebata ma ya serûber û xebata ma ya dîsîplîn, organîze Tîrêjî ra dest pê kerd. Çi heyf ke Tîrêj zî hîrê hûmarê xo Tirkîye de vet, dima yew hûmar zî ma vajê Swêd de vet û êdî nêeşka xo dewam bikero. Dima xebatêka bîne reyna bi organîze yena 1996 de Swêd de çend însanê dîldarê kirdkî yenê pêser xo mîyan de yew grûb, Grûba Xebata Vate nanê ro û xebata zazakî danê xo ver. 1996 de enê yenê pêser, hezar serrêka bîn 1997 de êdî dest pê kenê kovar vejenê, kovara Vate. Uca ra hetanî eyro ena kovare veciyena, hûmara peyîn 64 a, a roj ra hetanî eyro na grûbe bê vindertiş xebata xo ya kirdkî dewam kena. Yanî eyro ena sewîya û zazakî kirdkî tam dana, şuxulnena, aver bena, na xebate de ma vînenê. Dima 2006 de goreyê şertê ê wextan Kurdî-Der abena. Kurdî-Der zî çend beşî yanî beşê ma vajê diyalekta kirdkî ser xebata îne bena û kirdkî ser zî xebat bena. A xebat zî xebatêka bi programa. La ma vajê kemanî esta, şaşî bibo îmkan esto ê şaşî nêbê. Feqet 2006 ra Kurdî de ku abî mîyanê banê Kurdî de zî reyna kirdkî xebetiyawa. Êro ena sewîyeya kirdkî de keda Kurdî derî zî esta ma nêeşkenê îmkan yanî înkar bikerê. 2006 de ey ra ver ey ra ver 2011 de yew rojname veciyeno Newepel dima Şewçila veciyena, kovara Şewçila veciyena. Dima reyna Weşanxaney Roşna veciyena, Zazakî Net veciyena. Enî zî 2011 de ez texmîn kena Newepel 2011 aşma adare de hûmara yewin veciyena. Enî hurdî zî Şewçila 15 yanî ponciyes hûmarê xo vetî û nika vinderna sebeno ez ay nêzona Newepel zî 100 hûmarê xo qedêna o zî vinderna nika. Xebata Roşna Weşanxaneyê Roşna dewam kena û Zazakî Net zaf aktîf nîya zey ke dest pê bi nika wina wa û Weşanxaneyê Vate zî 2003 de Stenbol de weşanxane xo akerd. Badê ke weşanxane abî îdê weşanxane çunkî seba kitaban a. Kitabî çap bî zey Roşna. Dest pê bî îro. 2000 û wexto ke ma amê 2006 dewlete de yew qanûn vezîyeno. Qanûnê hukmê qerarnameyî. Yanî qanûn hukminde qerarname. Uca de yew qanûn veciyena. Ti zî daxîl mi ke ho vîra mesela Jiyan TV epey xizmetê aye mudetêka kilmek bî ama xizmetê ci kirdkî rê bibî. Xebatêka organîzekerde bê. 2006 de badê ke o qanûn veciya Kurdî der ame qefilnayîş. To ra vajî Jiyan TV, Gün TV yanî sazîyê ke Kurdî ser xebetîyenê heme qefilî. Mamosteyî tepişî, wazîfe ra ameyê eştiş. Mamosteyê ke ma vajê Ma eşkenê vajî 2006 yo şikîyayîş bi yanî. Belê. Yanî merdim heta 2006 û 2006 ra pey. Çünkü yo demoralize yani yo rewşa ki demoralize viraziya. Demoralize zî viraziya. Xebate yani derbe da xebate. Paşta xebatî çi. Unî gruba vate gruba vate şeş aşman ra reyê kom beno. Eno qanûn veciya vê enê qanûnî ra kombîyayîşê xo 28 bi 29 bi mecbûrî mend mecbûr mend başûr de kerd. Şi başûr de kombîyayîşê xo kerd. Min o vindert. Yani ew zey darbe. Heta kovar zî binêk vindert. La nika badê ke 2006 de wina bi êdî ey ra dima ma sekerd. Ey ra pey zî reyna hereket dewam bi. Xebat newe ra. Mesela herinda Kurdî der de eka bi nameyêko bîn reyna xebata xo yê ziwanî dewam kenê. Gruba Xebata Vate yew buro akerd. Nika o buro hîrê rojî yanî ena nêweşî zî dahî ena nêweşî zî esta reyna ena buro abena xizmetêka baş kena. Dima badê ena yanî 2006 de ma yew grûb vînenê. Grûba Morceleyê Zazakî çend çewî heta şîir û muzîk enî heme tesîrê ziwanî kenê. Yanî enî çîyo ke ez eka mi va enî xebata Zazakî xebata kirdkî ya û kirdkî aver berda. Dima eynî grûb. Binê banê Buroya Vateyî de yew grûba wendişî esta. Ez reyêk di rey ez beşdar bîya. Îstanbul de ma vînenê yew grûba zergûn te ra vonê. Reyna ez tesaduf şîya Îstanbul, mi zî dawet kerdî û ez şîya beşdarê xebata îne bîya. Bi nameyê Zergûn ama veng yeno ne? Tabi tabi. Ha, a grûb ciwan ciwanî ciwanî xo rê Îstanbul de Kadıköy de her roja şeme kom benê kitabî wanenê. Ena xebate bibî. Dima Çewlîg de ma yew xebatêka ercaye vînenê bi nameyê Kutubxaneyê Mela Ehmedê Xasî yew kutubxane ciwanî xo rê akenê. Ê kitab zey şeklê kutubxaneyî dewam kena. Tora vajî kitab dana seba wendişî şarî teşwîq kenê. Dima Mamosta ma binêk behsê Çewlîg zî bikerin. Çunkî Çewlîg semedê kirdan zazayan merkezêko muhîm o. Heta serra 2006î Çewlîg de yew sînerjîyêka weş vejîyabî orte. Yanî hem nuştox zêdîyabî hem sazî zêdîyabî. Yanî çî ra pey ma eşkenî vajî Çewlîg de ena xebat zî binêk şikîya 2006 ra pey. Mesela ti zî wext newe Çewlîg de nê aktîvîteyî hêdî hêdî dest pê kerdî, ti bi xo tu şî mazanê tu uca tu qurs akerdi, tu dersi da, xeylê însanan de ti kewtî mîyanê têkilî. Nika ê têkilîyê to estî uca de rewş seyîn a? Nika tabî têkilî min estê la têkilî zey kurs û kursîyer a têkilî wîna nîya. Badê ke unîversîteyî abî belkî ma ser o qisey bikerê, xebatêka akademîk çin o. Ser o zî ma qisey bikerê. A zî kesî ke Çewlîg de embazê ma yê ke ma va şî Artuklu uca ra mezûn bî amey Çewlîg de ê kursî zî akenê. Yanî eğitim sen de. Ez seba kursî ez di rey şîya. Yanî di grûb şîya. Yew grûbêka verêne şîya min çend hefteyî şîya min dersê. Dima zî eğitim sen de hema me hîrê aşmî bi. Ez her hefte şînê di rojî uca de goreyê zanayîşê xo. O wext tabî zanayîşê ma zî kemî bi. Ma zî newe bî. La reyna zî feydê ma epey resa Çewlîgê. Çewlîg seba şexsê min o wext zî min derheqê Çewlîg de zaf çî nuşto yanî û min kurs zî vatêne. Şimdi Çewlîg merkezê ma kirdan, merkezê ma. Ê diyîn Çewlîg seba coğrafyayî hîra wa û asêyo zaf dewî estê ke nêvêşê. Coka yanî çîyo ke êro kirdkî de vindî bîyê, vindî bîyê şîyê, tay çî estê hema ke xo biresnoyîne hema ê ke gone mendê estê yanî Çewlîg de. Çewlîg seba kirdan wîna yew tarîxî ca yo, yew zengînîya zazakî ya Çewlîgê. Çewlîg de uca de lazim o merdim giranê xo bido Çewlîgê ser û xebata îne dewam biko. Ma va Çewlîg de enî xebatî virazî. Eğitim Sen de kursî amê deyîş. Dima şima zanî îdî ma yenê unîversîteya. Xebata îne esta û xebata îne zî tesîrê zazakî kerda û averşîyayîş de tesîrê unîversîteyan û baxusus zî tesîrê Unîversîteya Artuklu. Yanî eyro sewîya zazakî eğer ma pey îftîxar kenê yanî bara Artuklî gere ma xo vîra nêkê. Nika tabî Ma behs xebata akademîk zî ma wazen bikere, xebaton akademîk. Yanî rewşa înan nika senîn a? Verî ti zanî Artuklu de xeylî wendekarî, mamoste Malmisanij uca de bi, mamosteyê ma yê bînî wendekarî tezê xo nuştî, kitabê xo nuştî. Yanî berhemê ke. Hewlî vejiyayî orte û nika tabî ma zanî 2006 re pey yanî teşebusê hetêk ra teşebusê darbe bibi la hetêk zî yo sey darbeyêko siyasî ma va en ziraro pîl û xebata kurdkî dî û zaf akademîsyenê erciyayê ma va mamosteyî, doktorî wezîfe ra ameyî eştişi, beledîyon ra ameyî eştişi û uca de zî yo şikîyayîş ma eşkenî vaji virazîya 2006 ra pey. Miheqeq nika zî ma zanî de unîversîteyanê bînan de derheqê kirdkî de yanî bi cehdê ma, bi cehdê şarê ma dewam kenê. Yanî ez nêvana dewlet tîya de zaf bi nîyetêko baş nê beşî akerdî la zaf hevalê ma, akademîsyanê ma bi cehdê xo, bi mucadeleyê xo wazenê ê cayan de çîyêk vejî orte. Ma wazenê derheqê xebata akademîkî de rewşa peyênî bimusin. Nika dewlete raşta tay çî derheqê ziwanî de tay çî tay çîyan de bîye nerm, nerm, sist bî yanî dewlet zaf nêdanê ser. Yanî o ziwan serbest bi. Şima zanê dewlete muracaatê Yewîya Ewropayî kerda. Mecbur a dewlet qanûnê xo yê zerre yanî qanûnê xo, qanûnê Tirkîye goreyê qanûnê Yewîya Ewropa rast kerd. Ay ra ma va zê kurdî derî müsaade kerd, ay ra ma va TRT 6 akerd falan. Yanî derheqê ziwanî de dewlete ki sist bî sebebê xo eno. Yanî bi zerra xo eger ti ey ra verdê xora seba ziwanê ma yanî seba ziwan, kultur û edebîyatê ma yew kuçikê aw nêdana to. A enî wîna abî 2030 de, 2030, 2040 de dersa weçînîtî vecîya. Dersa weçînîtî sinifê panc, şeş, hewt û heştan de ke kurdo ki biwazo vajo ez tutê xo wazena dersa kurmanckî ya dersa kirdkî mekteb de bimuso, eger yew sinif de yanî 10 wendekarî wîna vejê û taleb bikerê, dewlet mecbur a îne rê yew mamoste vîneno û îne ra îne rê ders dano. No dersê îne zî hefte di saet. La dersa weçînîtî ki vecîya, dewlete mecbur mend mamosteyan bivîno. Seba ki mamosteyan bivîno, enî unîversîteyan de o beş a. Beşê kurdkî, beşê ma vajê kirdkî. Enê Unîversîteya Artuklu, Unîversîteya Çewlîg û Unîversîteya Munzur ê Mûş ê Mûşî enî unîversîteyan de dest pê kerdî mamosteyan ders mamosteyan weçînî uca de îne resenî mamosteyan resenî. Nika hetanî eyro yanî o tarîx ra hetanî eyro heştiyes yanî 18 mamosteyê dersa kirdkî tayîn bî. Heştiyes bî. Nê heştiyes mamosteyê dersa kirdkî zî çares pancês hebî Çewlîg de bi ca kerdê. Darahênî, Bongilan û merkezê Çewlîg de ê mamosteyî ders dayê. La dewlete ders enî mamosteyan tayîn kena. Dewlete dersa weçînîtî zî serbest kena la bi zerra xo nêkena. Reyna nêwazena. Şino welî şino vano ez dersa weçînîtî wazena seba tutê xo û îdareyê a mektebe yew zorî nîşan dano seba ke tepay bîyo waştişê xo. O yew. Ê diyîne enî mamostayê ke çi heyf enî mamostayê ke her yewin çend serrî dewam kerdê ders day branşê xo vurnê. Yanî mamostayo ke dersa kirdkî dayne. Fek a ders ra vereda, şi mesleğê branşê yo yewin çi bê o. Misal ez mamosteyê dersa ziwanê tirkî û edebiyata tirkî ya. Bone Kürt dili ve edebiyatı. Ez dersa mamosteyî. Mi fek ay ra verado, Artuklu mi kar kerdo, ez biya mamosteyê Tirkî. Ez biya mamosteyê Tirkî, ez şina ders dana, eno îmkanê mi goreyê öğretmenê bînan, mamosteyê bînan o îmkan çin o. Ê îmkan çi yo? Misal ez mamosteyê dersa Kirdkî ê Bongilanî ya. Yew, enê eşkena tayîn biwazî. O heqê to çin o. Çi ra heqê to çin o? Misal ez uca mamoste ya, ez wazena şî Ruha, ez wazena şî Diyarbekir. Mi ra vono ki uca de ena ders çin ya. Dersa weçînitî çin ya, ti nêeşkenî şê uca biwazî, ti mecbur manenî uca de manenî. Eno yew sebebo ke enî însanî fek o kar ra veradê. Ê diyîn, hefte di saetî ders dano ci. Vano her sinif, her wendekar hefte di saetî dersa kirdkî bivîno. Hefte di saet ders nêbeno. O yew, ê diyîn o mamoste wexto ke şino ders dano mecburî gerek 18 saet hefte 18 saet yani 80 saetî biko ders ku maaşê xo tam bîyo. Ena enî saetê xo o mamoste û dersa kirdkî nêeşkeno dekero. Mamosteyê bînî mesela mamosteyê edebiyatê, mamosteyê matematîkê ya jî ê sosyal bilgî de ê konê ders zêde zêde çinê heqê îne veciyeno. Yani zêde ders danê. Ma vajê 80 dersê î ma qarşiyê maaşî yo. Ey ra pey dersê bînî manenê ek ders te ra vonê şino kono ê dersan uca ra zî maaş gêno. Mamosteyekê dersa kirdkî enî îmkanî îne zî çin. Uca ra enî mamoste seba enî tay problemê wînasî îstîfa kerdê, ders dersa kirdkî de kirdkî ra îstîfa kerdê. Nika ê mamosteyê ke çinê bê a mekteb de a ders zî nêna dayîş. Eno zî yew tesîrêka negatîf o ke tersîr keno. Yanî eno demo peyîn de rağbet çin o, eleqe çin o, şar eleqe nêmojneno, xora dewlet zî wîna wazena. Eno demo peyîn de rewşa kirdkî, seviyeya kirdkî eyro wîna. Eger ma derheqê Yani tabii emser binek edebiyat ser û zî ma mamoste wazenî ti mar binek behs bikerî. Yani ti rewşa edebiyat senî vînenî? Nika rewşa edebiyatê tabii wexto ke ma vonê edebiyat hîna zaf hîkaye, şîir, roman hama îmkanê kirdkî çin o. Ma vajê beşê bînî estê zey tiyatroyî, beşê bînî estê. Uca de derheqê edebiyatê kirdkî de ez kilm bibirnî tabii însanê ma hîna zaf derheqê hîkaye de aver şîyo. Hîkaye nuştiş esto baş o. Tabii ez hemin weşanxane nêkena. Hîna zaf weşanxane Vate û Roşna ez muteber vînena. Ê bînî bibê zî alfabe în cîya yo. Xo kurd nêvînenê. Coka ez behsa îne nêkerî la ez hîna zaf derheqê warê edebiyatî de zaf rind nîyo ez ayî vajî la zaf xirab zî nîyo. Derheqê hîkaye de o ke zaf nusîyo ez texmîn kena hîkaye wa. Roman çend hey romanî estî. Velhasil edebiyat hetê kalîteyî de tabii ma hema newê zaf embazî ez vînena qisey kenî 4-5 serran de yew roman ancax vonê nusenê. Kar û gure û nê zobîn sebebê xo zî estê. Nika edebiyat. Eğer şıma çar taqip keno ez nêzana. Xırab niyo. Kovara Vate de şiiri, hikayey zaf weşaniyay. Şewçila de reyna ez vajî weşaniyay. Yani edebiyata kirdkî tamam yew rayîr abiyo êdî merdim eşkeno ma vajê behsa edebiyata kirdkî biko, merdim eşkeno la ti nêeşkenî mesela bi tirkî dir muqayese bikê ya ziwanê sazîyêka to çin ya, yew organîzasyonêko to çin yo. To ra vajî yew dewleta to çin ya, perê to çin î, o ke paşta to bigêro çin o. Tirkîye Dezavantajê ma zaf zaf zêde yê. Zaf zaf ê. Komara dewlete na seserr û zêde awan bîya, Türk Birliği Kurumîya îne estê, hema zî kenê nêkenê nêeşkenê persê xo yanî sorunê xo hel bikerê. Îna yew durum esto ama edebîyatî ser yew babetêka cîya wa. Yanî teferuatê ci, kalîteyê ci ser çew munaqeşe biko. Gorê ez texmîn kena programêko bîn par ser bo gerek çew ser o munaqeşe biko. Yanî ez çî ser vana, mesela yew sinerjîyêk bibi ma va xususî û prosesê aşitî de yeno ma vîrê. Tabî nika hem en serra 2006 ra pey ma va hukmat binêk xo kerd wuşkê, ma va hem gamê xo peyser eştî hem zî ma va nê xebatî giranî mamosteyan ser o şîyêne. Ma va hanî kesê ke binêk wextê înan esto, ma va peynîya hefteyî binêk rehet ê, eşkenî şî dersan de kurs bidî, mamosteyê mektebî. Nika dewlet êne yew ters eşt mîyon milet, nê însanî zî binêk hanî ma senî vajî yanî tersenî gorê xo heqdar ê. Hendêk mekteb wendo ma va hanî yo duzena yîn esta, nêwazenî wa ena duzena yîn zî xirab bibo. Yîn zî zehf israr nêkerd, yanî bi mecburî bi hezaran însan xo en xebato ra peyser ante. Yanî ma zî der dorê ma de zî zaf hevalê ma falan estibî. Yanî çî zî ame ser, ena nêweşî zî amey ser. Maşallah dewleta Tirkîya nê çîyan heme xo rê kena firsend. Yanî kena yew awantajêk, mecbur ma yew dezawantaj virazîyeno. Mamosta nika wextê ma kilm û persê min binêk zêde bî, encax ma eşkê di hîrê. Mesela derheqê eno rewşa peyîn zî ez vajî, yanî cayêk de mi va, mi va eleqe zeîf o, têkilî nêmenda, sebebê xo esto. Nika ti kirdkî, ti mezûn bî, ti bî mamoste, ti êdî bibê çi? Ê ti benê ti bî mamoste, ti dersa kirdkî danê, ti tera îstîfade nêkenî. Yanî ez qey bena mamosteyê kirdkî? Ez bibî mamosteyê dersa Türk Dili ve Edebiyatı ya di mamosteyê matematîkî avantajê mi îna zaf. Ez nana avantajê xo dima. Ez avantajê xo tercîh kena. Yanî dersa kirdkî ziwanê kurdkî şîrîn nêkena dewlete. A didîya a diyîne nêkena seba tercîhê aborî yanî debara xo nêkena, nêkena uca de. Eyro Mamoste ez çiyêk îlave biker. Mesela hetê debar de nimîne ez vajî. Nika ma va o wext ma gencon xo bifikirî mesele. Wext proses hîra bi, rehetî bi, mesele nê problemî çin bî, şino kursi, kitabêko zazakî waneno, hetêk ra zî mekteb waneno. Yanî wazen bibo mamoste, wazen bibo doktor, nimîne ez vana. Çunke psîkolojîyêka mi gore esasî ena ya. Yanî derheqê xebatan de. Çunkî şarê ma sekeno mesele. Şarê ma senî ewnîyeno nê meseleyan û şarê ma nika çi psîkolojî de yo. O wext yo rehetî virazîya, her kes eleqeyê xo da. Nika wexto ku en însanî mîyanê dezgeyanê dewletê ra îxrac bibî, bî, hezaran însan îxrac bî, mi ferq kerd ke şarê ma zî yînî qijanê xo teşvîk nêkeno. Yanî senî fikirîyeno? Vano eg ti. Kurditiya xwe de tu israr bikerî, dewlet peynî peynî to kar nêdana to. To wezîfe re erzena. Eke ena psîkolojî binêk yanî dewlet hêdî hêdî mîyon şar de da roniştiş. Mamoste ma eşkenî senî mîyonê ena psîkolojî ra bixelesî? Hem şar ma hem gencê ma. Sere de to dî ma va eleqe nêmendo, şar êdî nêwazeno. Çend heto kişi Ters ver yanî. Heto kişi üniversite enî hîrî üniversitey taleban girewtî. Artuklu de mesela seba çar tezî o ki bi tez biwano çar tenî kontenjan dayîne. Uca de eno beş baş bo. 50 ten muracaat kerdo, çewpê îstîfar keno. Roja îmtîhanî mi taqîb ke 25 tenî şîn, çar tenî yenî. O uca de baş o. La cayê bînî winî te ra. Mîsal, Mûş de kontenjanê îne 35 tenî, ê ke muracaat kerdê 80 tenî. Kontenjan 35, muracaat 80 tenî. Ê Çewligê, Çewlig de kontenjan 35 o, ez kirdkî vana, ê kurmancan nêvana. 35 o, 28 tenî muracaat kerdê, ê ke muracaat kerdê zî gelo roja îmtîhan şî nêşî ez nêzana. Mi taqîb ez nêeşkawa taqîb bikerî. Munzur zaf daha merdum pê dejeno. Kontenjanê îne 30 tenî, ê ke muracaat key 13 tenî, 30 tenî, ê 30 tenî jî 30 tenan ra zî çend tenî şî ez ay nêzana. Eno hem wîna hetêk ra zî puanê îne zî. Mesela wexto ke Munzur de newe abi 452 puanî gere bigirewtî. La ena demo peyîn ke eno hefto ke verê kewtê îmtîhan so neway yew. Indêk puanî vistê seba ke şar tercîh biko. Reyna zî nêwazenê. Rağbet çin o. Çira rağbet çin o? Yew ma va ziwanê ma bi ma şîrîn o. O ke tamî zano zaf şîrîn o. Yew dewlete nêwazena tamê ena enî ziwanî şarê xo şaro kird bivîno. Nêverdena. Ê diyînê ma va menfaet çin o. Şino waneno bê menfaet. Mezun beno talebe nêvîneno. Tayî nêwazeno nêzo maaşî kemî yo. Çû newîna. La ez yew çîyêko hîssî vajî, hîssî seba ke min kursan dêne ez bîya şahid. Dinya de min bi xo çîyo ke min tira zewq girewto, min ziwanê şarê xo mojno tutanê şarê xo. Ey ra zafêrî, ey ra tamêrî yew zewq çin o, yew îşê xo bi tam çin o. Yanî şarê ma, mamosteyê ma ku enî îstîfa kenê, ez ena xeber seba îne vana, ê bi xo wazîfeyêko zaf muhîm, wazîfeyêko qudsî kerdê, wazîfeyêko pîroz kerdê wextê de. Yanî tenya merdum o ku welatperwer bo, bi çimê menfaetî gere na nêwîno na xebat. Bi çimê fedekarî biwîno na xebata. Ewro şarê ma rê ewro hîç ferz o. Yanî şarê ma rê ferz o. Şarê ma bindest o, welatê ma ho binê dest û lingê şarî de, ziwanê ma şîyo, ziwanê ma çar ra hîrî şîyo. Heto ra vajî ê ma tîya Vakur de. Ha wayîr vecîyayîş ey ra menfaet pêlîr yew menfaetê ma çin o. Ez xebera peyîn zî wina vajî. Kek Mehmûd Nêşite ma zaf zaf sipas kenî, teşekkür kenî to rê. Yanî wextê ma teng o, yanî ez vînena en wext ma bes nêkeno. Çend persê min bibî ma qismet nêbi ma tor emşo pers bikeri. Ma min waştêne derheqê en platforman de ma çiyêk vaji, ma yo analîzêk bikeri. La no war de beno ke hefteyanê bînan de eg ti musaît bî, rewşa to ya sihetê to eg musaît bû ma wazenê to de hefteyê belkî hefteyo din qisey bikeri. Çünkü çiyo ku mesela to behs kerde to va disiplîn, mesela xebata bi disiplîn. Yanî bi rastî ena zaf muhîm a. Mesela min zî min televîzyonan de min kar kerdêne, yanî ê zî sazî bî falan. Yanî disiplîn her çî ra ver disiplîn û karo daîmî. Nika enî platform ez yew tene nimûneyêk vajî eno platforma zimanê kurdî yew platform nika virazîyo. Û çend çar panc roj verî cû zî kombîyayîşê xo yê peyîn kerdê. Heqîqeten projeyê îne baş o. Dewam kenê. Goreyê şertê xo, goreyê îmkananê xo xirab nîyo. Ez şî heme partîyan, şî şinê tu kuşeyê YÖK, nêza kuşeyê kamîyet, kamîyet, kamîyet seba ziwan bibo ziwanêko fermî yanî û heqê perwerdeyê ziwanî biwaze. Yanî yew ena platforma ziwanî xebata îne çik û wîna esto. Tabii tabii. Xebata îne baş. Partiyê Kurdistanî mîyon de yanî disiplînê înan esto ma înan rê ma taqdîr kenî, pîroz kenî. Hewt heşt partiyê Kurdan estî mîyan de yanî. Raşt. O yo disiplînê îne esto. Mesela mamoste belkî ma ena mesele ser o qisey biker la hetê cadayîşê Zazakî de problem, problemê pîlî estî. Yanî senî partiyê ma yê siyasî yanî yo di partîyo ti mîyon ra vejî sey sembol ma va yanî Zazakî nêvînenî yanî sankî çinî ya yanî êne yanî ti vonî ez kurd a namê to kurd o ê nê Zazayî çi yî mesela o wext merdim pers keno yanî ma zî heqê ma esto ma pers bikeri. Mesela peyîn de Hezkurd, Hereketê Ziwanê Kurdkî belkî 20 25 heb afîşî vila kerdî, beyanatî dayî, yew tek kelîme Zazakî çin ya. Sankî îna yew çîk çin o. Bir de mi semê çi mi va disiplîni? Mesela nê platformî ti wonên demêk ra badî fonksiyonê înan nêmoneno. Merdim mesela en platformo ke en peyîn en platformo peyîn e merdim ku ti wonên en sere de bi beyanat dayêne aktîf o hefteyêk badî ti wonên platform eşkere kerd va eleqeyê nê merdimî ma de çin yo. Yanî aşmêk nêqedîya kot yey bîno. Ez qestê min çi yo ez vona ma tîya de grûba xebate ya vateyî heqeten yanî tenya semedê ku xizmetê ziwanê kirdkî kerd û ney. Xizmetêko muazzam esto la 20 25 serr o ki xebatêka bi disiplîn. Yanî merdim wext dano têver ez vana heme wa mesela ez bi namê xo ez vajî ez grûba xebata vateyî ra çend merdimanê qîmetinan ez nas kena. Semedê ku ez medya de ca gêna ez wazena vengê înan zî bide eşnawitişê semedê ku yîn semedê ziwanê ma rayîr akerdo ma pesnê înan bide ma destek bide înan la çiyo ku muhîm mi gore 25 30 serra ke xebatêka zaf bi disiplîn. Yanî hem hetê edebiyatî de hem hetê standartkerdişê xebate de hem hetê de endamê grûbi hem zaf hurmet nîşanê yeybînan danî hem yeybînan ra hes kenî hem yeybîno aver benî. Nika xebat îna bena yanî ez mi waşt ke ez binêk xo zî îlave bikerî no zaf çiyo xo muhîm o. Beno ku fitne vejîyo, merdimêk vejîyo, yo di fitne vejîyo, xora şar zano yanî goş nêdano înan yanî. Şar ra qest mi belkî her kes nêzano ê ki xebat kenî dest bi xebata Zazakî kenî esas çiyo esas xo rê esas kenî yanî. Ê teferuatan zaf çî nêkenî. Mamoste wext ma çin yo? Tu wazen çiyek vajî îlave bikerî ya ma? Nê çiyo ke ez vajî yanî enî platformî ya mesela hetanî eno platforma peyîn vanê platforma ziwanê kurdî. Dima eno to va 9-10 hey partî amê têhet yew platformê peyîn a veciya. Dima zewniyawa tora ziman eno yew çiyo ke bî veciya. Zey ti vanê Heskûr. Aşmêk û di aşmî yî çar aşmî zî çiyêko wîna vecîya. Halbkî ti ziwanî ser şima xebat kenê heme benê pêser xebata xo bikenê yew hîna baş bînî. Aynen, aynen. Platforma ziwanî min ez hêvî min çinê bî hetanî êro biamênê. Çunkî hetanî êro ez baş zana Panelî virazîyê, konferansî virazîyê, zaf mesref bîyo. Dinya de çendêk ziwanzanê kurdan estê vêndê îne, virastê, qerar girotê, îlan kerdê. Ez to ra vajî çapemenî, agahdarî dê çapemenî vila kerdê falan la nêberdê heta. Ca de verdê, fek tira de verdê. Nika na platforma ziwanê kurdî vanê, teber ra taqîb kena, nika nêvindena, goreyê şertê xo kombîyayîş mombîyayîş zî virazen û ez hêvî kena ziwanê ma lingêka lez xelesîyena, nefesêka baş gêna, zonê ma gêno û to ra vacî ez kesêko ziwanî ser xebat keno, ez hemine, hemine pîroz kena. Zaf wazîfeyêko pîroz o, zaf wazîfeyêko xeyrin o, yanî ti hetê dînî ra ti bonî, hetê manewîyatî ra ti bonî. Yanî sere de mi va, zey ke xebata ziwanî zewq dano mi, çîyêk zewq nêdano mi. Û ez wendekaran rê ê ke ziwanî ser xebat kenê, ez îne rê sipas kena û ez vana qewet. Kek Mehmûd Nêşite nuştox û endamê Grûba Xebate ya Vateyî emşo meymanê ma bi. Meseleyê ziwanê meseleyêka hîra ya, merdim eşkeno derga derg ser o qisey bikero la emşo programê ma semedê ku wextê ma kilm bi 45 deqa bi, ma wextê xo zî vîyarna, ma eşkê di hîrî babetan ser o ma qisey bikere, babetê bînî estbî. Yanî ma zî hîn zî hînî wazenî hêdî hêdî yanî ma hîşa xo zîndî bikere, wa xebatê zêde bibî, wa şarê ma, gencê ma newe ra eleqeyê xo bidî ziwanê xo. Çunke en ziwan ma rûş û ma dewlet bipawe, ma vajî hele dewlet çi dana çi nêdana, o qeyde nêxelesîno. Bi ma xelesîno, bi cehdê ma xelesîno û ma wazenî ene rewşa aktuel ya kirdkî ser o, kurdkî ser o ma reyna programan ma virazi, ma tim ma hîşa xo de ma zindî bitepişe, wa şarê ma zî no war de wa hayîdar bo. Û ez namê xo û namê xebatkaranê Çarpel Medya hemin ser o şima ra vana şanê şima weş bo, xatirê şima heta hewteyo bîn programêko bîn de xêr û weşî mîyan de bimanîne.